خوش گلدار و تماشاوان هجاد برنامه کنو آرو جف ده ام به بودورن. ددمه که ده گوا ده هات چاوری کرن پیوندین ترکیه لگل اروپا و امریکا آسایی دبن بریار دادگاه مافی مرووانا اروپا یا سربسپردان هفسروک بری هدف سلاحتین دمیرتاش دانینا خالن چاودری لسر سینوری ترکیه جالی هزم امریکا و هفیمانان و هر وها لگور بردف که یه پگه هزین وان وجی گمان پیشکفتنا پیوندیم باشتنا بین انقره و ولاتین روجاوا ده دردخیش. جالی اقدن و هفیمانی جمهور آدنا بینیا آک پارتی و پارتیا نجات پرس مهپده دیسه جالی رaya گشتیا کرد و گمان دیشوانده. وان بابتین گرم این روژوی امدیلگل پروفسور دکتر بلال سامبور جستودیو امی انقره بگرندستو بنرخی. سلاف بریز سامبور اوروپا پرسا مافی مروف مافین اپوزیسیون بونی دادوری آزادیا مدیا گریدای ترکیه دیسه درخسته پیش گلو پیوندین باشتنا بین انقره و بروکسلی ده دیسه مانه بهارک دن Vega gerek hem de tişta jev bikatinin yani tekilti dinava Avrupa yekitiya Avrupa'da o ev biryara mahkemeye mafi mirova karara wî gerek hem jev bikatinin ve demek ki dirêj de tekilti dinava Türkiye ve yekitiya Avrupa'da ne baş diçe. Türkiye havka gelek vega gerekem bin fikra xwe vakti kriz dinava Hollanda ve Türkiye'de çebu vakti dinava Almanya ve Türkiye'de çebu Türkiye go ev ne develi demokratikin ev torunu Hitler'in ev tev faşistin ev tev nejat perestin ev tev neyari İslam'ine yani gelek tişte tuş Türkiye'de hakkı va devela de go. Unca Türkiye fikreka nu şuare çekiriyet hakkı Avrupa'da deja Avrupa ne dostu Türkiye'ye yekitiya Avrupa tımafna de Türkiye yani bibne mensube Avrupa ne Armanca ka stratejikeş buna Türkiye. Tenê em gorya menfaatê xwe em têkiltiya xwe dewam bikin. Yani vêga têkiltî di nava Brüksel û Enqera'de bi rengekî taktiksel dimeşe. Em dikarin bêjin têkiltiya Avrupa û Türkiye vêga ne stratejik e taktiksel e. Birêz Sambur gava ku min pirsa xwe kirî bêguman ne girê dayî biryara dadgeha مافی مروان اروپای جوخامی ورنه سروی پرسی. نها راپورتور ترکیه یا یکیتیا اروپای کاتی پیری دناف هفته ده راپورا خو آماده کرد راپورا خو ده به آوایی که گشتی کاتی پیری دی بیشه تو واته نمایه گو ام پروسیا بر اندامتیا ترکیه جیبری ببین جیبر گلو ترکیه gelek maf evegon min binav kiri mafê azadiya medyayê mafê opozisyon bûnê mafê dadweriyê mafê mirovan di Türkiye têne binpêkirin û ev yek wekî raport pêşkêşî yekîtiya Ewropa dike katê pîrî gelo ev dîtina li ser Türkiye di nav di yekîtiya Ewropa de pêk hatî vê babetê tu çawa dinirxînî tu çawa şirove dike yani Türkiye و یکیتیا اروپا پیوندیه کی باش دناف بیناوان ده هین وی گلک وقت بگیره Vega tabi ev suale ka gelek mühime etkarım tişteki usa beşim mesela berya avil vakti heyetek ja Avrupa dahate Türkiye ya da raporek de hakkı Türkiye'de vakti yekitiya Avrupa denifsandın de kamuoya da Türkiye'de de medyaya Türkiye'de ev gelek de bu mesela ka gran
اما وگا قاطی پیری و راپور یاس کریه وقتی هم لقامویا ترکیه برنن وقتی هم حکومت ترکیه برنن وقتی هم لمدیا ترکیه برنن وسا نه بینا تشتکی مهم وسا تشتکی سوی کما وسا جیه کی ضعف çok dedine ve raporu yani vazir Türkiye der ve mesela vakti tişteki sadece qati piri hadde xodar bas kiriye ev nizane usa çideje ev nerxine dve raporu da hatine gotin ti temeli wantine ev neyare Türkiye'ne ev hevale terörene ev xwazin Türkiye perçe bikin yani Türkiye ve raporu usa bişak bikonaqa biciddiyete xwe nêzîkî ve raporu nagire û wextê ev tenkît divê raporê de tê dinivîsînin Türkiye'de jî ez ne muhatebê ve rapora me yani ev jî aslında alametekî Türkiye xwe namzete Yekîtiya Avrupa nabîne ya da raporê Avrupa bi awayekî xwe girêdayî nabîne yani bandora va rapora li ser Türkiye em dikarin bêjin nemaye xwe wete mesela qatî pîrî mesela li Türkiye ne kesekî wisa popüler di nava hikûmetê de dêjin ev daîm raporê xwe di aleyhê Türkiye de wisa dinivîsîne filan ji wê awayî li eksûl emela Türkiye wextê em li vê meselê birênin em dibînin ki Türkiye va raporê Avrupa bi şekekî ciddiyetê naxe fehma Bilal baş evê çawa bibin polîtikayê kek Bilal baş tê bîra min gava ku 15 endamên Yekîtiya Avrupa hebûn ew 15 endam hemî jî welatên Rojavayê Ewropa bûn piştî têkçûna sosyalîzmê gelek welatên ku berê sosyalîst bûn ji rojhilata Ewropayê bûn bûne endamê Yekîtiya Ewropa ew welat hemû ji proseyekê ya berendamtiya Yekîtiya Ewropa derbas bûn di vê proseyê de daxwazên Yekîtiya Ewropayê mercên Yekîtiya Ewropayê krîterên Yekîtiya Ewropayê raporên Yekîtiya Ewropayê bandorek û kargeriyek mezin li wan welatan kirin yani ne ku Yekîtiya Ewropa tenê ji Türkiye daxwaz û taleb û pêkanîna krîteran kiriye ew prose li beramberî hemû welatên berendamên Yekîtiya Ewropa derbas bûye lê Türkiye xwe wekî îstîsnayekê dibîne yani min dixwest nirxandina te bigirim birê Sambur. Vega gereken yani ev suala te go ev nokta gelek mühime. Vega vakti devlek bibe vakti bibe endame Yekîtiya Avrupa hene kriterene. Bişekî siyasi ve kriteri Kopenhagen, bişekî abori û ticareti ve jî kriteri Maastricht jere dêjin. Gereke dewel polîtîkaya xwe bişekî siyasî bişekî aborî gorya va kritera çêkin. Vega divê têkiltayê de dewel nikarin bêjin em ji vê kriterî nerazîne em vê kriterî naxwazin em ê vê kriterî bikin yani wisa ne biryeka müzakere ev çê dibe. Yekîtiya Avrupa va kritera xistiye dixîne ber dewêla ji dewêla ra dêje gereke ûn va kritera bîne cî wextê ûn va kritera bîne cî ez ê we bikime endamê xwe. Vega Türkiye ve mesele wisa fehm dike dêje ez kendî tedim ji bûna Yekîtiya endamê Yekîtiya Avrupa di nava me de proseyeka müzakere çêdibe negotiation proses jere dêjin
Vega Türkiye ve prosesa müzakere usa famtke. Deje Türkiye yekitiya Avrupa ser mase runen Türkiye tiştek beje Avrupa yekitiya Avrupa jî tiştek beje yani bir şakaki pazarı münakaşe bikin her devlet gorya menfaati xwe bineci ama Türkiye yekitiya Avrupa Türkiye deje prosesa müzakere nebvi şakiye ez te kriterya min binici ez verim te kontrol bikim kateva kriterya aniyeci ya da naniyeci eğer te nani beci ez va chapter'a va bölüm az bigirim eğer te anici ez va bölüm aş tarafekim yani Türkiye Avrupa dve mesele de lehev nakin Türkiye deje vega deje prosesa müzakereci ne gorya menfaati mine u Avrupa va chapter'a va bölüma bigre negreji ez havqa kıymet nadim ve politikaya Avrupa ez gorya kriteri Ankara az haram kriteri Kopenhagen u kriteri Maastricht jimre menfaati midvadetine kriteri mini usa yerli ve milli kek Bilal nuhad cihana kek Bilal de platforma siyasiya cihani de platforma Avrupa bu xwedeji yani kriterin binave kriterin Ankara'yı kriterin usa pişteki usa tüne yani Avrupa tüccara ve Türkiye'ye neru niştiye le Türkiye'ye le Ankara'yı go kriterin nuj boy Türkiye peyda bike nuhal Avrupa'yı ger ez vekî numuneyekê bigirme desta ji zêdê 20 milyon Kurd li Türkiye li Bakurê Kurdistanê hevwelatiyên Türkiye ji zimanê xwe perwerdeyî bêmav. Niha li Swêdê lap hene yani Samer hene nüfusa wan 50,000 zimanê wa li Swêdê zimanekî fermî ye. Li Belçikayê Flamanî fermiye, li İspanyayê Baskî, Katalanî hemî ziman fermîne. Li İngiltere, İrlanda, İskoçyê zimanî wan fermîne. Li Swêsreyê 6 zimanên fermî ê kantonên Swêsreyê hene. Li welatên ku bûne endamê Yekîtiya Ewropayê di asta dawî de mesela weke Bulgarya, Romanyayê li Bulgarya zimanê Tirkî bikaranîn fermiye. برێسەمبور بێک و ئەو کریتەرین کۆپنهاگێ کو یەکیتیا ئەوروپا لەسەر لە هەبوو دوو کریە یعنی تورکیە گوتنا کریتەرین ئەنقرەی دکارێ لەسەر ئەوروپای بسەپینە yani vega dvirde tabi misaleti taniye titini gelek mühimin yani vega gerek em li politikaya Türkiye brenin Türkiye vakti Avrupa yekitiya Avrupa drene yekitiya Avrupa usa ne tişteki xurt dibine dejeş xwe yekitiya Avrupa nemaye fonksiyonavi nemaye zahmetiyavi nemaye ez bibim endam ya da nebim jî تمعفك دفرده تجمره نمايه جوي اوي يكيت ببنن اندام يكيتيا اوروبا د بوليتيكا تركيا ده نتشتكي استراتيجيكا يعني اف ام بيجن جي يكيتيا اوروبا د بوليتيكا تركيا ده هاتيه guhartın gerek em ve mesele faham bikin جوي اوي تركيا مثلا deje yani tejigo tabi kriteri Ankara ne kriteri internasyonalin ne kriteri evrenselin ama ev kriteri Türkiye'ne Türkiye deje gotina min evet kabul biki ne ki ne de hamamide ne de umuramide yani gerek yani en pozisyona Türkiye çeva goharbune de hembere Avrupa yekiti Avrupa'da gerek envi başfam bikin kek Bilal pirsa biryara dadgeha mafê mirovan a Ewropayê ji bo serbestberdana hevserokê berê HDP Selahattin Demirtaş. Ha Konseya Yekîtiya Ewropa her wiha peyvdarê dadgeha mafê mirovaniya Yekîtiya ya Ewropayê jî destnîşan kir ku ew biryar Tirkiye girê dide
لê Tirkiye diyar ku vê biryarê naxwazî bi cih bike. Dikarê encamê wê yekê çi be birêz Sambur? Vega gerek em li vê meselê bi şeqekî hukukî birênin, bi şeqekî legalî û bi şeqekî siyasî birênin. Bi şeqekî hukukî Türkiye erê ne endamê Yekîtiya Avrupaya ama endamê Konseya Avrupaya û biryarê dezgaha mafê mirovaya Avrupa jî qebûl kiriye. Di distûra xwe de jî gotiye قرار دزگاه محکمه اروپا بده جی وی قبول دکم او پرچه کی سیستم منی حقوقیه یعنی چوا قرار گوریا و مسئله ده تشتک فرق تنه دناوا قرار محکمه Türkiye'de dnava kararı mahkeme Avrupa'da. Yani bir avay bir şekil hukuki Türkiye gerek gredaya ki gerek ve karar ve kararı bineci. Ama bir şekil siyasi Türkiye ve kararı dezgah mahkeme Avrupa usa ne kararı ki hukuki dibine. Deje Türkiye deje Avrupa erişeka nu liser mi çekiriye. Birge yani liser Demirtaş erişek çekiriye. Sero Komargo ev şone yari Türkiye'ne hatta ve gavne havale teröre bun. Kararı ki ev karar buna menet işteki sürprize eme hamle ki liberwa bikin. Yani Sero Komar ve kararı bina erişti bine. Jwe avay deje eriş sermahatiye kirin eme hamle ki eme cevaba wabidin. İroji disa seroke giştiye partiya Nejat Perez Bahçeli got go ev karar neyartiya Avrupa tine zaman ev leysteka kanul ser Türkiye dileyzin em müsaade nadin. Bir vakti em tip şekil siyasi kararı mahkeme bina eriş, bina agresyon bibini Türkiye jidece ez vi kararı nainmeci ez xwe giredayı nabinem. Yani de meselet virde hene. Kek Bilal ev dosya ma giredayı Avrupa. Em dosyaya nu temaşa bikin. Peyvendiya li gel Amerika'yı. Nuha Amerika bir yardayı kulli ser سینورین ترکیه خالین چاودریه وکی هزین هف پیمانان و امریکا وکی سروکی هزین هف پیمانان خالین چاودریه لسر سینور دنا بینا باکرو روجاوای کردستانیان جی ترکیه و سوریه ده پیک بینه ترکیه دست پیکه ده به گرمیل و پروژه تماشا دکر لی ایرو وزیر برگری ترکیه سرفرمانداری بره هلوسی آکار دبیجه ام به گومان تماشا کن امریکا دخوازه یه پگل ور به پاریزی لهم بریمه یعنی پیوندین گل امریکا جی یعنی ناکبنه روشکی آسایده برجبندین امریکا ترکیه لحرمی ده گلکی لحفدو کتنه من دخواست از شروعیات بکر yani Vega gelek mesele grand nava Türkiye ve Amerika'da hene. Mesela FETÖ. Türkiye'de mesela gerek un FETÖ bidin min Amerika'da enkarım. İşte mesela Halk Bankası, ev mesela Hasan Atilla. Yani gelek mesela işte mesela Pastor Branson. Yani Türkiye tekilti dinava Amerika ve Türkiye'de gelek mesele gran hene. Ama tev mesele dikarın çareseri bibin. Mesele stratejik jibuna Türkiye, mesele mazın, mesela hebuna Amerika li Rojava'ya, tekiltiya Amerika bi PYD'ye. Türkiye'de je hatayet Amerika alikari bir de PYD ve kasede
Amerika ne müttefik emine, ne yar emine. Tabi Türkiye bir şekilde diplomasi kavvetavi tine ji Amerika ra beje ji rojavara dere yani hatta vek aslında dugo xwenezî Rusya kir bi Rus bi ser pişta Rusya û İranê piçek ji Amerika ra digo eğer tu alîkarî bidî PYD wisa dewam bikî ez ê polîtîkaya xwe stratejîk müttefikiya xwe ez ê biguherînim, ez ê nêzî Rusya û İranê bibim. Yani mesajeka wisa dida. Vêga Türkiye fehm kiriye ki nikare ji Amerika re bêje ji rojava de derê. Vêga Türkiye siyaseteka nû dimeşîne. Ji Amerika re dêje tu eğer ji rojava de dernekevî, tu li wir hebî ez û te em bi hev re hebin. Çewa vêga li min bîcê ez û te em dewriya bi hev re çê dikin, ev noqteyê çavderî bi hev re me çêkiriye, askerê me bi hev re têkiltî dike. Em dikarin modela min bîcê li rojava jî pêk bînin. Eğer tu ihtiyaciyat bi postê çavderî hebe, ez û te em bi hev re va posta çêkin. Ji min re jî müsaade bike ez mesela qarakolê xwe îstasyonê eskerî gardîzonê eskerî li hinek noqteyê stratejîkê rojava jî ave bikim. Yani Türkiye müzakereyeka nû li ser vê tezê dixwaze Amerika razî bike. Heta vêga tabii Amerika razîbûna xwe şanî nedaye ama Hulusi Akar û Mevlûd Çavuşoğlu ev her du wezîr daim vê meselê tîne ziman bi vê meselê wetê tîne ziman armanca wan heye ki dixwazin fikrê Amerika bigohrînin gorya teza Türkiye. Belê kek bila peyama te gihişt li gora dîtina te dê çi li peywendiyana vêna Tirkiye û Amerîka were yani Amerîka li cîhana medyaya Amerîka'da cîhana diplomasiya Amerîka'da tê ziman ku Amerîka li Rojavayê Kurdistanê ma navêne girêdayî peywendiyê wê li gel Kurdanê jî Amerîka her hewl da godina vêna Kurdan û Tirkiye'de peywendiyeke baş pêk were lê ew daxwazên Tirkiye ger ji Amerîka pêşewaziyekê nebînin neyên erê kirin neyên pejirandin dê çil peywendiyên Tirkiye û Amerîka were. Yani peywendî di nava Amerika û Tirkiye'de baweriya min tinekî wisa biqete xilas bibe. Yani et tiştekî wisa nabînim. Peywendî di nava Amerika û Tirkiye'de devam bike. Yalnız Türkiye ince Amerika jî çewa Avrupa ji xwe re stratejîk müttefîk nabîne. Türkiye Amerika jî ji xwe re stratejîk müttefîk nabîne. Türkiye dêje ez ê têkiltiyê xwe, peywendiyê xwe hem bi Rusya re ez ê dewam bikim, ez ê hem bi Amerîka re dewam bikim. Heta di mesela Sûrî de, di mesela Rojava de Türkiye xwe daha nêzî Rusya dibîne. Türkiye baweriya Türkiye bi Amerîka re tune. Dêje Türkiye Amerîka ji min re li ber deriya li ber ser masê dêje tê dostê min ê ama li pişt deriya neyartiya min dike. Yani di nava her du dewêla de îtimat nemaye. Belê kek Bilal ez derbasî vê babeta wisa dicarekî de Amerîka belê ez derbasî vê babeta giringiya ku li Tirkiye nehatê jiyandin mi bebe yani Türkiye nikare dicareke de Amerika sil bike. Belê kek Bilal ger tu bi Kurtî bersivê bidê hevpeymaniya Cumhur xuyaye dîse di hilbijartinê herêmî de jî derbasî jiyanê dibe gelo ev hevpeymaniya ku ev demeke dirêje navbeyna AK Parti û MHP de dom dike. Di rewşa demokrasiyê de Tirkiye ji demokrasiyê dûr naxe
بە ئاوایەکی کورد گرت و بەرسوام. Yani vega ideolojiyeka Türkiye'ye jere dejin milli ve yerli. Yani AK Parti ve MHP behavre ve ideolojiye tineci. Yani dvirde demokrasi ev meseleye kitiya Avrupa filan evne armance nune. Türkiye sistemeka nu şuara avatke. AK Parti ji MHP ji her du dejin ji buna ev sistema milli yerli em ava bikin em ve ittifaka cumhur em devam bikin dehil bişartına herem deji her du parti behavra bişukulun و hatta 2023 jî baweriya min ew ki ev ittifaka stratejik devam bike. Spas birêz Profesör Doktor Bilal Sambur ku ji stûdyamaya Ankara Türkiye. Bîne rûkodarên hêja gihiştin dawiya bernameya Rojava îro heta bernameyek dîna Rojava.